Festîvala Payîzê ya Navdewletî ji bo cara yekemîn li Hewlêrê bi rê ve diçe. Ew bazar ji yekê vê mehê dest pê kir û heta yanzdeh mehê berdewam dike. Tê de tiştên nava malê, cil û berg û kel û pelên dibistanan têne nîşandan. 122 kompanî ji deh welatên cîhanê tê de beşdar in. Du ji wan kompaniyan Sûrî ne, yek ji wan Gara, sabûna gar, zeyta zeytûnan, mekdûsê, ze'terê, zeytûnan difiroşe. Ew kompanî ji Helebê hatiye Hewlêrê. Dibêje, pirraniya kesên ku berhemên wan dikirin xelkê Sûriyê ne yan jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Lê dibêje, xelkê Hewlêrê kêfa wan gelekî ji sabûna gar re tê. Yekem car e berhemê xwe li paytexta Herêma Kurdistanê nemayiş dike. Deh sal e Mihemed xwedanê kompaniyeke dirustkirina sabûn û bixora ye. Ev hemû berhem li parêzgeha Heleba Sûrî û piraniya wan bi dest hatine amadekirin. منتجاتنا كلها منتجات طبيعية يعني ما يدخل فيها مواد كيميائية لأن مدينة. Berhemê me hemû xwezayî ye. Em qet madeyên kîmyayî tevlî nakin. Ji ber ku bajarê Helebê naskirî ye bi berhemê xwe yê xwezayî weke zeyta zeytûnê û xar. Piraniya xelkê ku berhemê me dikire Sûrî ne. Her wiha xelkê başûrê Iraqê ne. Xelkê Hewlêrê zêdetir hêza wan li ser sabûna xar e. Berî niha Mihemed berhemê xwe li Beyrût, Qahîre û Bexdayê nemayiş kirine. Vê carê wîstgeha wî li Hewlêrê ye ku beşdar e di Festîvala Payîz ya Navdewletî de ji bo bazarkirinê. Dema em behsa Helebê dikin, helbet divê em behsa sabûna xar bikin. Li gor xwedanê vê kompaniyê tenê di sê rojan de Nêzîkî 500 kesan seredana kompaniya wan kirine û kelûpel ji wan kirîne. Xwesta herî zêde jî li ser vê sabûnê bû. Ev jî xwarinên Sûrî ne di Festîvala Payîzê de. Du sal e Emced wekû nûnerê vê kompaniya Sûrî berhemên wê li Bexda difiroşe. Ew jî bo yekem car e berhemê kompaniyê ji Bexda tîne Hewlêrê û nemayiş dike. Me zeyta zeytûnan, sabûna xar, mekdûs, ze'ter û şampo nimayiş kirine. Hejmareke zêde ya xelkê serdana me kirine û berhemê me dikirin. Eger wisa be, em ê kelûpelên xwe hemû yê ku me bi xwe re anîne di van çend rojan de bifiroşin. Festîvala Payîz ya Navdewletî bo bazarkirinê li Hewlêrê kelûpelên navmalê, cilûberg û kelûpelên dibistanan li xwe digire. 122 kompanî ji deh welatan tê de beşdar in, wekû Misir, Yemen, Îran, Hindistan, Pakistan, Çîn, Sûriye û Îmarat. Pişka şêr kompaniyên Misrî li xwe girtiye bi 60 kompaniyan. Ji Sûriyê tenê du kompanî beşdar in, her du jî ji Helebê ne. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Hewlêr. Hemîd, Mekdûsê nas dikî? Mekdûs zanî çi ye? Bi rastî? Hemîd li deng kar dike, di beşê deng de li vê derê. Nizanim Mekdûs çi ye. Kurdên li vir Rojavayê Kurdistanê ku hatine vê derê Mekdûs bi xwe re anîn. Mekdûs xwarineke pir taybet e. Her sibê bi taştê re yanî bi çayê re tê xwarin. Becanê reş in, biçûk in becanê reş. Goz dikevinê, wekî din çi dikevê? Sîr dikevê, zeyt dikevê, di ava becanan dimisê îsotan dikevê, hinekî tûj e. Her sibê bi çayê re dixwin. Li Sûrî û li gelek welatên din yên Erebî li Libnanê mekdûs gelekî nas kirine. Dibê hinekî nerm bê jî. Yanî pêşiyê wan becanan dikelînin ji ava avê jî jê derdixin û piştre wan tiştê ku min ji we re behs kir dixine nav. Tema wê bi rastî gelekî xweş dibe. Yanî li ser sifreya Sûriyan çi Kurd dibin, çi miletên din dibin, çi Ereb dibin yan jî Libnan yan jî welatên din Urdun meselen, Filistîn meselen sibê li ser taşteya wan eger mekdûs tune be ti qîmeta wê taşteyê jî tune ye.